Xwedayê mezin di ayeteka pîroz de kerem diket û dibêjit, Yes'eluhu men fis-semawati wel-erd kulle yewmin huwe fî şe'n. Eger şilq bi deryayê keftin û pêl har bûn û hireba rabû. Xwedanê di gemiyê gazî dikin ya Allah. Eger li binê beriyê rêl delîlî berze bû û karwanî di ser rê de çûn û hêbetîman dê gazî ken ya Allah. Eger musîbet hat û tengaviyê xwe berda û giriftarî bi ser Xwedanî de hat, Xwedanê musîbetê dê gazî ket ya Allah. Eger dergeh Beramberî daxwazkera hatine girtin û perde bi ser dêmêt pisyarkera de hatine berdan. Ew dê gazî ken ya Allah. Eger hîle xilas bûn û rê teng bûn û hîvî neman û werîs hatine birîn dê gazî ken ya Allah. Eger erd bi firehiya xwe ve li te teng bû. Û nefsa te li bin barê xwe westiya, gazî bike ya Allah. Weleqed zekertuke welxutûbu kewalihun sûdun we wechud-dehri exbara qatimu feheteftu fil-eshari bismike sarixa feîza muheyya kulli fecrin basimu. Peyva paqij û duayet ji dil û gaziya rastgo û rondika bêguneh û hewara Xudanê musîbetê ep nik Xudê ve bilind dibin. El berî spêdeya dest ip nik wî vet êne dirêjkirin û li tengaviya ber dimînne li wî û di xweşiya de pisyar ji wî diêne kirin. Ezman ep navê wî digeriyên. Û hewar dikene wî. Û bi zikrê wî dil rehet dibin. Û rehet û tena dibin. Hest hêmin dibin. Esab sar dibin. Û hizir diête serî û bawerî binecih dibit. Allahu latîfun bi îbadîh. Allah baştirîn nav e. Û ciwantirîn herf e. Û rasttirîn peyv e û girantirîn gotin e, Hel te'lemu lehu semiyya? Allah yanî man û dewlemendî, hêz û serkeftin, serferazî û şiyan û binecihî, Limenil mulkul yewm? Lillahil wahidil qehhar. Allah yanî çavdêrî û dilovanî. Harîkarî û piştevanî, viyan û qencî, Wema bikum min ni'metin femin Allah. Allah Xudanê mezinî û hêz û heybetê. Ya Rabbî vêca tu li şîna her dilsotinekê sebir înanekê bide û cezayê her xemekê keyfxweşiyekê bide û li nik her tirsekê tenahiyekê bide. Ya Rebî germatiya dilî ep befra baweriyê hîn bike û pela rihê ep ava baweriyê vemirîne. Ya Rebî niqrûskeka tena bide wan çavêd xew jê revî û rihetiyê bide wan nefsêd hijyan vê keftî û xêreka nêzîk bidê. Ya Rebî berê çav berzebûya bide ronahiya xwe. Û rasterêya xwe nîşa rê berzebûya bide. Ya Rebî, ep ronahiya elindeka rast weswasê verevîne û neheqiya wijdanê ep hêza heqiyê bişkêne û bi leşkerê amadekirî yê piştevaniya xwe fêla şeytanî vegerîne. Ya Rebî xema verevîne û kovana me nehêle. Û du diliyê ji nefsêt me derbêxe. Em xwe bi te diparêzîn ku ji êkî bitirsîn ji bilî te, yan hewarêt xwe bigehînîne êkê dî ji bilî te, yan xwe pêlîne bi hîviya êkê dî ve ji bilî te, yan daxwazê ji êkê dî bikeyn ji bilî te, yan daxwaza harîkariyê ji êkê dî bikeyn ji bilî te. Tu Xudanê me yî û tu baştirîn Xudan û baştirîn piştevan î.